Vayê her roj nexweşîk derdikeve nav civakê û pir nexweşî hene jî berê de ji mêj de di nav civakê de hene. Lê heta rojê îro derman jê re newatî dîtin ji ber ku êker têyal kirine. Demê ku mero tişta êker têyal dike roj ji rojê fiqarebîn û derd li serî mero pir dibin. Ji bo ku nexweşî û derd û fiqarebîn li serî mero di jiyanê mero de pir nebin, êker gerek mero têyal neke. Demê ku mero êker li tişta têyal dike wê çanê em digînin dawiyê mero digîne ber dîwarekî girtî. Belê û her tişt du yolî xwe hene. Yolîkî xwe erênî ye û yolîkî xwe neyînî ye. Neyînî yonê selbî û erênî yonê îcabî. Tiştî ku vê dawiyê hatiye belavkirin, vê vîdeoyê hatî belavkirin ji yolî wê kesnê xwefiroş de, yolî xwe erênî çi ye? Yolî xwe erênî ku yolî xwe erênî ku ji pir kesan re aşkere kir, xuya kir ku kesin wisa hene. Yanî heta vê gavê pir kesin hene nizanîn ku qoricîtî çi ye an xwefiroş çi ye. Lê bi riya wî vîdeoyê Çavê pir kesin hat vekirin ku kesin wisa di nav civakê de hene. Îcar heva yolîkî erênî ye. Û ji bo ku em bi gotinê xwe qederê xwe û jiyanê xwe reş nekin, yanê ji ber ku em balê xwe didimê ey tişt di nav civakê me de çêdibe em ê sekin em bi gotinê xwe qederê xwe û jiyanê xwe reş dikin. Na. Qederê xwe û jiyanê xwe bi gotinê xwe reş mekin ji ber ku tiştên wisa di nav hemî civakên cîhanê de çêdibin. Çi qasa civak li ser rûyê va erdî hene kesên wisa di nav hemîyan de hene. Ne tenê di nav me kurdan de. Belê lê xelk ber ber çareseriyê çarekê dermankî ji wê kesina re dibîne. Lê bes me me ê ker têol kiriye. Ji ber wê yekê derman jê re newetî dîtin. Lê ne tenê ser kesnê xwefiroş lê li ser hemî kêmohiyên ku di nav civakê de çêdibin. Berî vê jî min got carek din jî ez ê dubare bikim, dubarekirinê gotinê dihêlê mero jîr bê û dubarekirinê gotinê dihêlê mero tişta baş fehm kê û têgihîşê. Ji ber wê yekê ez ê carek din dubare bikim. Îcar Ber ber, we çi kêmohî dî di civokê de, çi kêmohî di nav civokê de derket ber ber. Jê re dermên çorekê jê re bibînin. Demê ey tişt derdikevê meydanê û tu dermên jê re nebînê wê nexweşiya qer dibê. Demê wê nexweşiya qer dibê dawiyê em bi wê nexweşiyê nikanin û dawiyê mero digînê ber dîwarekî girtî. Ji bo ku em negînin ber dîwarekî girtî îcar vaye kor Di nav civakê de pir e. Balê xwe pê dî ha ha civakê me kar tê de pir e. Çavê te heger vekiribin tu ê bibînê ku çi qasa kar heye di nav civakê de. Îcar ji me kar û xebat e û ji Xwedan hêz û serkeftin e. Îcar rabe dest bi karî xwe bike ji ber ku civak bi hewcedariyê me hemiyan e. Civak kî ye? Civak. Civak kî ye? Civak ez û te ne. Demê em dibêjin civak yanê kes. Mirovên ku li hevdi kom dibin. Civak civ yanê kesên li hevdi kom dibin. Îcar civak ez û te ne. Îcar vaye kar di nav civakê de pir e. Îcar newestin, sist nebin, berxwe bidin û dawiyê serkeftin ya me ye. Û ji her tiştî re dermanekî û çarekê jê re bibînin û ê ker di tişta yol mekin, ti yol mekin. Pêş biherin û Xwedayê mezin li gel me hemiyan e.